Min mêvanek heye, Doktor Hawar Nêrweyî, şarezayê siyaseta navdewletî ji Duhokê digel me ye. Birêz Nêrweyî roj baş. Ev du roj in Seroka Hengarya li Herêma Kurdistanê ye, çalakiyan li dar dixîtin. Yanî bi nerîna we girîngiya vê seredanê hink çawa dibînin di vî demî de ji bo Herêma Kurdistanê? Belê, silav û rêzêt min kek Ebbas bo bîner û bîserêt Kurdistan 24. Teben pisporiya min Rojhilata Navarast di peywendiyê di navdewletî de ye. Seredana Seroka Hungarya bo bo Iraq û Herêma Kurdistanê bêguman komeka wan mesaja digehînî te hawelatiyet Iraqî û Herêma Kurdistanê û herwesa mesajeka geleka bihêza dîplomasiye ya pêwendiya ye bi taybet Herêma Kurdistanê digel civakê Hungarî ye û herwesa bo komelgeha navdewletî ye. Bêguman komeka wan melefa girîngî û ehemiyeta xwe heye. Êk babetê pirsêt rûberûbûna teror û terorîzmê ku Hungarya rolekî yekcar zor girîng gêraye bo piştgiriya Herêma Kurdistanê û herwesa babetê kemînêt etnîkî, neteweyî û mezhebî, ayînî bi taybet mesîhî û krîstiyana li Herêma Kurdistanê bêguman em dibînîn ku çend girîngî û ehemiyeta xwe heye di seredana Seroka Hungarya û herwesa di gotar û mesajêt wê de jî Gelek xuya ye çi girîngî û ehemiyeta xwe heye ev pêkhata ya mezhebî ayînî li Herêma Kurdistanê. Ji ber wê yekê mesaja Sereka Hungarya bo Herêma Kurdistanê bo komelgeha navdewletî ew e ke belê Herêma Kurdistanê bi aşkirayî piştgîrî û heymene û hecmê girîngiya pêkvejiyanê daye û ehemiyeta gelek girîng daye vê çendî serkirdayetiya Siyasî Herêma Kurdistanê bi taybet cenabê Serok Barzanî girîngiyeke yekcar zor bi vê pirsê daye ji ber wê yekê jî bi boçûna min yekê ji wan mesajê ku Seroka Hungarê jî dixwazît bigehînte komelgeha navdewletî her eve bûye jî ku bi rastî ew îstiqrara siyasî û aramiya siyasî Herêma Kurdistanê hey pêgehê pêkvejiyanê xweş kiriye û ehemiyet û girîngiya mewzûê felsefa lîberalîzmê jî bi taybet zemîna wê xweş kiriye bo misteqbelekê dûr yan nêzîkê Herêma Kurdistanê. Doktor, weke te jî amaje pê kir ku Hengariya yek ji welatên karîger e di Yeketiya Ewropayê de, her wiha endam e di NATOyê de. Kewate Hengariya dixwazîtin bi vê mesecê, bi vê rêyê çi biketin bo Herêma Kurdistanê? Di heman dem de Hengariya dibîte welatekê karîger, welatek ku lobî bo Herêma Kurdistanê di siberojê de. Belê bêguman Kek Ebbas. Hungarya em dizanîn yanî li sedê sedê hejdê heta gehîte cengê êkê cîhanê împratorekê cîhanî bûye digotin împratorê Hungarî Nemsayî. Ji ber wê yekê ekî divêt mêjûya xwe ya siyasî de sanga xwe hebe serastê naverasta Ewropa û bi taybet jî serastê rojavayê Ewropa jî. Ya ji hemiya giringtir e ku zor kêm kesa hest bi vê mewzûê kiriye jî, gotara nasyonalîzma serkirdayetiya hizba seroka Hungarya bi boçûna min gelek gelek nêzîkê gotara nasyonalîzma kurdî ye. Ji ber çi piştî cengê êkê cîhanê ke împeratoriyeta Hungarî Nemsarî ji nav çîtin, Pitir ji 71 sedê erdê netewa Hungarî ji dest çîtin. Derdorê teqrîben ji gul wan raportê navdewletî hey, 35 sedê netewa Hungarî parçe parçe bûye. Çawa netewa Kurd parçe parçe bûye piştî cengê êkê cîhanê, eyn netewa Hungarî jî vî şiklî parçe parçe bûye. Ji ber wê yekê jî ev hizba ku seroka Hungarya tê de çalak û aktîv e û bi navê vê hizbê bûye seroka Hungarya jî gotareka nasyonalizmiya bi xwe ve heye, gotareka mihafizekariya heye, hizbeka rasta populîstiya mihafizekara nasyonalizma ayînî ye. Ji ber wê yekê jî bi boçûna min eyn qaziya kurdî jî di çarçovê destpêka piştî şerê êkê cîhanê heta evrûke jî ku vekêşaye gotareka nasyonalizma mihafizekar e ya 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 heta radeyekê jî em dibêjin têkelî meseleyê ayînî jî bûye. Ji ber wê yekê nehiya aydolojî ve nehiya aydolojî ve gelek gelek nêzîkê gotara nasyonalîzma kurdî ye jî û dişên jî di rewa siyasî ya misteqbelê Herêma Kurdistanê jî Hungarya bişêtin dewrekê yekcaz û giring bigêrîtin. Em ji bîr nekin bo nimûne Hungarya. Take welat bûye li piştî noto êkê ke li jêr heymena Sovyetya Yeketiya Sovyeta caran derkeftiye. Zemale bo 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 Kurdan dabîn kiriye, xwînd dehan xwîndkarêt me li piştî noto êkê heta berî noto êkê jî aras hatî arastey Hungarya bûyne û dergehek gelek baş bû bo xwîndkarêt Kurd vekirîne li wê dehan qutabî me heyne Ewroka texerucê doktora û masterê bûyne bo nimûne Zivriyana Herêma Kurdistanê ku ku pê sebîl bi piştgîrî û ya hikûmeta Hungarî ya piştî noto êkê bi taybet bûye. Zor baş e. Doktor welay pirsa dawiyê bila eve bîtin. Beriya niha min mêvanek jî hebû min ev pirse lê kir. Min dixwazim nerîna te jî werbigirim. Yanî ev derwazeyeka baş e di navbera Herêma Kurdistanê û Hengariyê ku me ev rûke duhî heta niha dîtî. Lê piştî xilasbûna vê vê merasîmê yanî Seroka Hengariya dê vegerêtin Çawa weberhênan, îstîsmarê di van peywendiyane de bikin ku berdewamî hebîtin, zêdetir yanî lînk dirûst bibin di navbera her du gelan de? Bi kurtî memnûn dibim. Ew tiştê ku min îhsas pê kirî û Seroka Hungarî jî gelek giringî pê dayî weberhênan bi taybet di silkê perwerdê de, di silkê educationê de. Bi rastî feraxeke geleka mezin ya heye li Herêma Kurdistanê bo pirsa perwerdekirinê de bi taybet li qutabxana bigire, qutabxanê seretayê heta digehîte zanîngehan jî. Ji ber wê yekê bi boçûna min Hungarya dişêtin roleke yekcar zor giring bigêrîtin bo tijîkirina evê valayê heta radeyekê. Çêkirina sponserê gelekê taybet li nav Hungarya de yan jî hindek wan rêxiraw munezimatê navdewletiyê teyk çunke Hungarya hem endama nete hem endama NATOyê hem jî endama EU ye anku Yeketiya Ewropa ye ew tişêtin gelek fanda arasteyê Herêma Kurdistanê bike bo pirsa perwerde û educationê de jî. Ya dijî ihtimalê tê di qonaxê dîtir de jî ihtimalê mesela wize û taqa wize û serçawet serçawet aborî bi taybet neft û gaz jî hingara bişêtin heta radeyekî rolekê bigêrêtin her çi nebîtin dergehekî ve veketin bo bo Ewropa û çunke piştî şerê Ukrayna Anku ew krîza Ukrayna çêbûye jî li Ewropa û naverasta Ewropa yanî tûşî arasteyekî qeyraneka bi taybetî ya aborî bûye ji ber wê ke îhtimalê tê Herêma Kurdistanê ku hebûna hecmekê gelekî zorê taqawuze bişêtin heta radeyekê harîkar bît bo misteqbel de harîkar bîtin bo wê valaya tijî bike jî. Bes ya ji hemiya giringtir ehem bo biçûna min ew e pirsa perwerde û educationê ku hûn gera şê dewrekê Gelek giring bigerîtin bo wek piştgirî bo Herêma Kurdistanê. Zor baş e birêz Doktor Hawar Nêrweyî şarazayê siyaseta nêvdewletî ku li stûdyo me li Dûkê digel me bû gelekî spas.